Ji bo raya giştî, bi navê Înîsiyatîfa Gel a Bakur û Rojhilatê Sûriyê, piştî ku me bangên gelên beravê ji bo alîkariya mirovî bihîst, me weke gel û rêxistinên mirovî û civakî yên Bakur û Rojhilatê Sûriyê di 14 Adarê de me dest bi hemleya alîkariyê kir. Di vê hemleyê de tevî gelê Bakur û Rojhilatê Sûriyê rêxistinên ku tê de bi awayekî çalak cih girtin ev in, Heyva Sor a Kurd, Kongra Star, Rêxistinên Sara, Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD, Komeleya Zenûbiye. Li ser vê esasî alîkariya ku hat belavkirin ev bûn, 6035 pakêta alîkariyê jê 355 ton ard bû. Di dîroka 17 Adarê de karwanên alîkariyê ji Qamişlo berê xwe da beravê. Li vir em dixwazin spasiya rêxistina Mar Yaqûb bikin li ser hesankirina karê çûn û belavkirina alîkariyê bikin. Her wiha em spasiya rêxistinên xwe cihî xwecihî û civakî yên ku li beravê destekê alîkariyê dane me. Deverên ku ev alîkarî lê hatiye belavkirin li bajarê Latqiyê 4235 pakêt her wiha 110 ton ard bûn. Benyasê 1800 pakêt û her wiha 145 ton ard bûn. Hemayê 100 ton ard bûn. Di awayek di dawiyê de em dixwazin bidin diyarkirin ku ev pêngavên bîngav wê berdewam bike ji ber pêwistiya xelkên wir hîn bi desteka alîkariyê heye. Lewma em banga hemû rêxistinên mirovî û civakî dikin ku destekê alîkariya dirêjî xwişk û birayê xwe li ber avê bikin da ku em hewcedariyên wan pêk bînin. Careke din em tevahî kesên ku cihê xwe di vê bîngavê de yekemîn bîngava yekemîn de girtin û yên ku di berdewamiya wê de cih girtin spas dikin. Silav û rêz.